Birader Musîkî ne tenê hunermend e, dostekî hêja ye jî bi rastî. Kesekî dilsoz e, wefadar e, xwediyê dengekî gur û xweş e. Bi wî dengê xwe yê xweş ketiye dilê hemû kurdan. Strana şehîdekî bênav im, Erebê, Harûnê min, vê dawiyê jî strana Dema tu dikenî, stranên wî yên li seranserê Kurdistanê yên xweş in li ser zimanan. Birader di nava Kurdan de weke muzîkjen û hunermend tê naskirin, lê di nava Holandiyan de akterekî sînema û şano ye. Her wiha şêwekar e. Lê sirreke wî ji we re bêjim di navbera min û we de. Ji tizbiyan pir hez dike. Yanî dema ku we hev dît tizbî di destên we de bûn, bizanibin ku ew tizbî êdî ji we hatine standin. Yanî tizbiyên xwe ji birader muzîkî biparêzin bel yanî malên wî hem tijî tizbî ne. Hêmin Abdullah û tîma Rûdawê li Holanda li cem birader muzîkî bûn û behsa fîlma xwe ya nû, behsa hunera xwe dike. هونەرمەند برادەر لە کوردستان زۆرتر بە گۆرانیەکانی ناسراوە، بەڵام لە هۆڵەندا وەک ئەکتەری خاوەن ڕۆڵی قورس و شانۆکاریش ناسراوە، لە فیلمی جەمالدا برادەر ڕۆڵە هەرە گەشاوەکە دەبینێ. Min ji Filîp nepirsî ka çawa te têkilî mirdanî, ez nizanim ji televîzyona an ji Dibî ez stranan jî dibêjim ji wir belkî jî miracaetî Kastin Bro kiriye li wir navê min derketiye. Çîrok ji mir got ji mir balkêş hat bi rastî. Çima balkêş bû? Ji ber girêdanek heye bi dema Sumeriya ve tîne bi dema nuha ve girê dide. Tişkî dîrokî ye. Û ez ê tê de muzîk çêkim yanî bikim qêrîn stran bêjim yanî min li gorî xwe min xwe tê de dît. Min got temam baş e. Hat vê derê em axifîn jî. Ew der cihê keştiya Nuh pêxember e. Îbrahîm Xelîl wê derê hate dinyayê. Şaristaniyên ewil, bajarên ewil li wê derê ava bûn. Dû re ez çûm welat. Piştî ez çûm welat, ez û xanima xwe çûn, hînkî fikrê min hat guhertin. Ya min got ez him bi Hollandî diaxifim di filîm de, him bi Kurdî, him bi Sumerî û hemî jî tekstê dirêj in. Ez tisim ji bin dernekevim, ez nikaribim. Wala çend cara min ji Filîp li min geriya, te dî te soz daye. Ara min û bara gemin. Ara min û bara gemin. Zeg die maar even wat, ja, zeg die maar even wat strikter. Ana min û bara gemin. Ya wala min got tu karibî yekî dewsa min bivîne. Ê got ne ez digerim nagerim ez berê geriya min. Min yekî wek te nediyê. Tu tam li gorî êk ez lê digerim. Ê min got ez ê bêm. Ez hatim. Birader.